Niha jî peyamnêra Dengê Amerîka li Diyarbekir, Amedê Xedîcan Farqîn bi me re ji bo agahiyên pêtir li ser wê operasyona ku li roja sêşemba borî dest pê kirî pitir ji 148 kesan tê de hatine desteserkirin û karbidestan jî jimareka wan ji bajarên Kurdan jî birine lêkolînê li Enkerê. Duh jî li navendê Enkerê jî 19 kesî dî hatine desteserkirin. Xecê dem baş yanî peyamên dawiyê li ser wê operasyona girtinê çi ne? Belê dem baş Dexîl wekî ku te jî destnîşan kir di nava heftekî de îro jî eslê xwe da em dikarin bêjin ku bi pêleka nû ya operasyonê gelek siyasetvan hatin girtin. Navenda wê jî Stenbol bû. Li wê derê jî dîsa li 15 bajaran ez dikarim bêjim ku bi dehan hevgirên Tifaqa Ked û Demokrasiyê wekî Partiya Sosyalîstên Bindest, Komeleyên Ciwanên Sosyalîst gelek rêvebirê wan hatin desteserkirin. Di nav wan de sê berbijarên Partiya Çep a Kesk jî hene, Stenbol, Eskişehir û Îzmîrê ew jî îro hatine desteserkirin. Yanî di nav hefteyekî de em dikarin bêjin bû pêla sêyemîn a serdegirtin û operasyonan li dijî endam û rêvebirên HDP û Partiya Çep a Kesk, her wisa gelek rojnamevan û ewqat wekî ku te jî destnîşan kir hê jî ew operasyona yekemîn a di 25 Nîsanê de didome. Herî dawî ez dixwarim behsa reqamên wan bikim û zanin yanî li 21 bajaran 216 kes di heqê wan de biryara desteserkirinê hatiye dayîn di alî dozgeriya Amedê de lê 145 kes hatibûn desteserkirin. 51 kes jî bi tawana endamê endamtiya rêxistina terorê hatin girtin ku di nav wan de sê hev ewqat, çar hev jî rojnamevan hene û hemî jî li ser îfadeya şahidek nepen, nepenê ne di eslê xwe de yani şahidek ku bûye îtirafkar li ser 216 kesa îfade daye gotiye ku ez jî di nav rêxistina HDP'ê de min cî digirte û ez zanim têkiliya van kesa bi rêve yani bi terorê heye tiştine wisa a îro jî wisa dîsa a do ku li Enqerê dest pê kir li 15 bajaran jî. Belê. Alo. Belê, li a tu behsê Enqerê dikî û bi heman de jî dîsa rojnamevan hene. Belê, fermo. Na, ew hê jî ne diyar e ji ber ku doh serê sibê dest pê kir heta îro ê biryara nepen serê heye. Ewqat jî nizanin naveroka a dohî çi ye lê tê texmînkirin ku ew jî dîsa operasyoneke cuda ye li ser terorê ye. Rojnamevan dîsa di nava wan de hene, gelek siyasetvan tê de hene. Di eslê xwe de nav hemî jî hê eşkere nebûne ji ber ku evûkatê wan bi xwe jî hê baş jê haynînin ji ber biryara nepen û a îro jî dîsa dest pê kir li Îstanbulê li gelek bajaran êvan siyasetvanan bibin dozgeriya Stenbolê û derê îfadeyê wan were girtin lê ew jî heta sibê ji ber ku 24 saet evûqat jî nizanin agahî nikarin bisin li ser dosyaya wan. Mixabin em dikarin bêjin ku yanî beriya vê hilbijartinê pêl bi pêl her roj yanî li ser siyasetvan li ser HDP tifaqa HDP ez dikarim bêjim ku Belê. Wê wê karîgeriya xirab li ser wan hebe, bi taybet jî namzedên HDP û tifaqa HDP pê re li mesela hilbijartinan de û dengdanên wan yan yan na çiku tê gotin ku her mebest ev e, girtina wan ev e ku di hilbijartinan de yanî dengan neyînin. Belê îro navenda HDP, navenda rêveberiya HDP daxuyaniyek da ser vê yekê deqîn. Bi rastî jî wan wekî derbeyeka li hilbijartinê bi nav kirin. Hûn zanin beriya demekî Wezîrê Karên Navxwe yê Tirkiyê Silêman Soylu gotibû ku tê xwestin darbeyeke siyasî di 14 Gulanê de li hember hikûmetê were kirin. HDP jî gotina wî îşaret kiribû, gotibû ku ev ye ji derbeyeka hilbijartinê ya li ser HDP û hevgirên HDP lê di ber de jî di eslê xwe de ez dikarim bêjim ku Komara Netewî jî Milî jî rexne dikin ji ber ku bêdengiyek di wî milê de jî heye. Ew balê didin ser ew operasyonên li ser Kayûma digotin yanî ev ya hûn dengê xwe nakin lê wextê ku hûn deng nakin ev mezin dibe heta xwestin ku Şaredariya Stenbolê jî desteser bikin. Yanî ez dikarim bêjim rexneyekî di wî alî de jî heye. Heta niha deng ji wî alî nehatiye ser van operasyonan ji ber ku ez bawer dikim ew jî ditirsin. Ew zan do Erdogan li Îzmîrê jî got mebesta Tifaqa Milî ew e hem Selahattin Demirtaş berde hem jî Rêberê PKK Abdullah Öcalan berde. Yanî piçekî di ser mesela terorîzekirinê krîmînalîzekirinê van siyasî peyamên siyasî tê dayîn. Lê ew jî balê dikişînin ser ku dibêjin em li hêvî ne yanî wa bi sala ya heft heşt sal e ku li ser. Qirkirineke siyasî heye ser HDP'ê. Em li hêvî û bendewariya vî tiştê bûn ji xwe. Lê îro Çîdem Uluç Uçar li Amedê bû, wê jî peyamek bi vî rengî da, got, Ew çiqas ser me werin, em ê bi tekoşîneke mezin di hilbijartinê de bi ser bikevin. Peyamên serkeftinê jî didin di vê çarçoveyê de. Helbete diyar e heta radeyekî hîvî nîne ku kesên niha hatîn girtin li vî demî yan berî hilbijartina bên berdan. Xelcan Farqîn peyamîra Dengê Amerîka li Amedê bi me re bû. Gelkî spas. Belê.